Slav û rêz bînerin hêja îro demijmêr nehê êvarê Serok Donald Trump dê duyemîn gotara xwe ya fermî ya rewşa welêt ku bi navê State of the Union tê nasîn li vir li Kongresê pêşkêş bike. Li gorî Destûra Amerîkayê Serokê salê carekê li Kongresê de axive raportekê li ser rewşa welêt û pêşbîniyên ji bo sala bê pêşkêş dike. Gotara Serok dê dirûniştineke hevbeşa Sînato û Meclisa Nûneran da û bi amadebûna berpirsên payebilindên hikûmetê were pêşkêşkirin. Di gotara xwe de Serok bi giştî li ser tiştên ku wî di sala borî da pêk anîne diaxive û planên xwe yên ji bo sala bê pêşkêş dike. Endamên Kongresê û Sînatoyê, wezîrên kabîneyê û fermandarên leşkeriyên payebilind û her wiha neh endamên dadgeha bilind a Amerîkayê ku saziya dadwariya herî bilind e beşdarî merasîmê dibin. Gotar nêzîkî demijmêrekê dirêj dike û piştî wê jî nûnerek ji Partiya Demokratan bersiva axaftina Serok Trump dide. Em wekû dengê Amerîkayê em ê îşev wê bi tevahî romal bikin li benda me bimînin.